Sadık sözüne, aslını inkar etme. Dön artık özüne. Ay ben o şermkin, ez xu inkar bikin. Ay ben o şermkin, ez xu inkar bikin. Tu esil bir insan, ne din heye ne iman. Ey Kurdina, ey ey Kurdina, ez xwe inkar nekin, werin ser xwe. Ey Kurdina, ey ey Kurdo, werin ser xwe. Ey Kurdina. Ve kalime bavime me gelek xapandine. Ve kalime bavime me gelek xapandine. Êdî bes e Kurdo, rabin dest hev bigrin. Êdî bes e Kurdo, rabin dest hev bigrin. Azadî gelek xweş e, êdî bes e Kurdo. Ey Kurdina, cardin xewna îxanetê, êdî bes e rabin Kurdo. Ey Kurdina, werin eslê xwe, tu esil insan, ne din heye ne iman. Yıllardır beraber yaşamıyor muyuz? Evet. E birbirimize kız alıp vermedik mi? Evet. Aynı çatı altında yüzyıllardır beraber yaşamıyor muyuz? Evet. Bu ülkeyi beraber kurmadık mı? Evet. Neden tek değil? Biz de bu ülkenin evlatları değil miyiz? Milyonlarca var olan Kürt halkı neden kendi ana dilini özgürce konuşamıyor? Bu çok üzücü bir durum değil mi? E evet, gelsin özgürlük, hakların kardeşliği, özgürce bir ülke, kardeşçe el ele. Ey Kurdo, hinek Kurmanc hene eslê xwe nizane. Bi esil bi insan, bê dîn û bê îman e. Ketine ber menfaeta xwe, lê dîroka bav û kal zilma wan nayê bîra wî, nakeve ber xwe pozê wî naşewite. Eyb e, eyb e, meriv xwe bifiroşe, ferqa wî cehşa tune ye. Înkarbûn û Xwedê Teala jî wan ef nake. Gerek meriv eslê xwe înkar neke. Were ey Kurdo, were înkar neke. Were ser eslê xwe zimanê Kurdî, Kurdî şêrîn û egîtî ye.